Hemû alîkarî û hemû xizmeta Êzîdî ma Şingal em kar dikin. Elbet ev jî encam. Bi navê Xwedê mezin û dilovan îro gelek keyfa me we hatiye em hazir bûyîn li Laleşa Nûnanî. Mêvanê me heyna birayê Erfan û tedî ji Merkez Lal Şwêd hatîn hindek mêvanê me ji Elmanya hatîn. Ez û Meclisa Ruhanî me kombûn gel wan kir. Bi rastîşek 4-5 nuqta me behs kirin. Êk ji wan bû munaqeşa cînosaytê, cînosayta Êzidiya li perlemanê Elmanî. Ka çawa dê munaqeşê kin û dê munaqeşê kin û ka çawa em dê hazir bîn an em hazir nabîn. Eve nuqtek bû. Ya dîşek ku em akademiyekê çêkeyn bo rîcal dîna, bo rîcal dîna em akademiyeke dînî çêkeyn me behs kir û wekî dîşek me daxwaz kir ji hemû malêt Êzidiya yê di Ewropa û Amerîka ku ez wekû mîrê Êzdiya ez daxwazim ji wan ku kar bikin li gelêk bo xizmeta Êzdiya dê bikin û ku ev karîsata bi serê me hatî careke dî bi serê me neyê. Ez gelek memnûn im. Desteya Bilind a Bingehê Laliş û Senterê Rawêjkariyê Êzidî li Almanya û Saziya Êzidiya Nêvdewletî ji bo rêgirtinê li cînosayîdê em kom bûn da ku çend xalê heka destpêşxeriya cenabê mîr bi xwe ve girtî em gengeşê li ser bikin û em bigihina encama ew bû rêkeftina mebdeî li ser çend xala hate kirin. Yek jî ji wê ku ez ê behs kim vekirina akademiyeke êzîdînasiyê ku taybet bê bi xwendina ola êzîdiya. Helbet li du raspardê di amadebûan wê lijneyek ê te pêkînan ji bo danîna mîkanîzmekê û menahica li dîv rîspardê heka yan li dîv standardê heka ev cora akademî li Kurdistanê û Iraqê û hemû cîhanê pê kar dikin û başê înşallah cenabê mîr wê hewl da digel hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta federal ku rezamendiyê muwafeqa vekirina vê akademiyê bi dest xwe ve bînê da înşallah rûyê geşê Êzîdtayê û ola Êzîdtayê ji bo hemû cîhanê re xweyaka helbet li ser Prensîpê pêkve jiyanê û birayetiyê û canê lêborînê nêv hemû pêkhatê di Kurdistanê û Iraqê bi giştî. Bes me îro me bi heyata Ruhanî re û bi cenabê mîr re me nîqaş kir daxwazên Êzîdiya ji bo vê qebûl piştî qebûlkirinê ya jî bi qebûlkirinê re çi ya me li ser wê me guftego kir û me gelekî jî rastî ji bo me hesas e qebûlkirin ku ne gewdakî vala bê qebûlkirin ku da bibê parastina Êzîdiya Da nebê duwemîn cenosîdên Êzîdiyan li Şingal, da Êzîdiyên Şingal karibin dîsa bi rûmetê di wê de de jiyan bibin û qebûlkirina cenosîdê li Parlamena Almanya ya Federalî bibê bingeha hemû avakirina Êzîdiyan li Şingal. Di wê de dav sê seheta me bi hev re ew kir. Cenabê Mîr jî demik nêzîk de ez bawer dikim ê herê Şingal. Di wê dê de ziyareta Şingal jî me em tev de piştgiriya wê dikin. Ya herî girîng demek demek xweş e govcara duwemîn li Almanya di kombûnê girîng di nav heşîrên Êzîdiyan tê çêkirin û me di vê dê de li ser wê jî me guftego kir. Em hemû piştgiriya heşîrê xwe û serokhozê xwe li Şingal daxwazê wan çi bin em piştgiriya wan dikirin bê şerd û şûrat ji ber ku daxwaza Şingaliya Ji bo me temam e, ji bo cenabê mîr jî û heyata ruhanî jî ya herî yekemîn e, Şingalî çi bixwazin pişta wan in. Kombûnê pîroz in û em hêvîdar in û em ji Xwedayê xwe dixwazin bi. Piştevanî çî tiştê tifaqa Êzdiya dabin ji vê de heta Elmanya heta Amerîka ez wê li gel û.